Belê temaşevanên birêz li ser civîna ku ji aliyê Nûneratiya Ewropa ya ENKSê hat lidarxistin di navbera Desteya Serokatiya ENKSê û jimareyek rewşenbîrên Kurd em bizanibin ji ber çi ev civîn hat lidarxistin armancê çi bû em bêjin çi pêşniyaran derketin çi mijarên giring di wê civîna online de hatin gotûbêjkirin ez ê zanyariyên zêdetir di vê derbarê de ji mêvanê xwe birêz Mihemed Emîn Omer endamê Nûneratiya Ewropa ya ENKSê wergirim. Niha bawayekî rasterast te bilî me bi birêz hevdema te baş be. Li ser daxwaza kê ev civîn hat lidarxistin ku desteya endamên desteya serokatiya ENKSê û jimareyek rewşenbîrên Kurd amade bin. Armancê çi ye û ji ber çi di vê demê de ev civîn hat encamdan lidarxistin? Kerem bike. Rêz û silav ji we tev de re ji karmendê Arkêr û serkeftin ji we re. Temam, ma wek Nûneretiya Ewropa ya Encumena Niştimaniya Kurdî ev ne semînara yekem e. Ev bû pênc semînar her meh em yekê amade dikin ji bo ku em karibin desteya serokatiyê girê din bi miletê xwe ve êş û azarê miletê me yê ku tê re derbas dibin. Xalên sereke yê ku em li ser sekinîn wek hûn zanin mamosta Mihemed Simaîl yek ji endamê komîta yek ji endamê komîta Serokatiya Encûmenê ye. Ew hazir bû dihê mehê roja sebtê me kir, teban wek we gotî online. Pênc xalê sereke yanî hatine giftugokirin, yek jê krîza Sûriye berdewamiya wê û çareserkirina wê ne û gelek civatê navdewletî jî ser çê dibin heta weke niha çareserî jêr nehadîtine. A dîtir jî em wek Kurd Guftûgoyê di neqeba ENKSê û partiyên Yekîtiya Niştimanî de çê dibin, gihaye ku dê û em ê çawa karibin pêşerojê hêz û ajarê miletê xwe bi hev re çareserîkê jê re bînin. A dîtir jî ev pêkirinê ku li serê li Efrînê û li Girê Spî û li serê Kaniyê dibin, Nerîna encûmenê tê de zelal kir wara. A xala çara bêhtir ku a ji me re gelkî muhim çawa em ê karibin guftûgoyê bi opozîsyonê re bikin ku em karibin rêkê bibînin ew xelkê me vegerine ser mal û simyanê xwe. A dîtir jî wek hûn zanin berê me li kongreyê çara ê niştimanî ê wetenî çara ji meclisa Me Meclis li Wetenî li Kurdî Sûriye û pêşeroja me çi ji me re dibê. Yanî ev her pênc xalê sereke bû. Baş e, berî ku em derbasî hûrguliyan bibin, tenha te destnîşan kir bê çi mijar di civîna online de hate gotûbêjkirin. Lê bizanibim hejmara kesên rewşenbîr yên ku di wê civînê de amade bûn çiqas bûn, kî bûn ew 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 rewşenbîrên Kurd? Wellahî tu zanê yanî îro yanî êş û azarê miletê me zehf in û rojane zêde jî dibin. Xelkê me gelek jî hatiye rewşenbîr, mafnas, xelkê bîrewer ê ku wek bi erebî dê bi şe'nil am muhtem bi meselê siyasî li Ewropa ne. Me xwest em encûmenê ev şixulê pênc Semînarê em tekîd dikin ino em karibin qiyada encûmenê û xelkê xwe peve girê din, em nerîna Encûmena Niştimaniya Kurdî bi zelalî bidina miletê xwe di hemî xalên ku îro mewcûd in. Bêşek hidûrek gelkî baş û qenc û berçav, yanî em wek komîta amadekar heta bi 43 însana, 42 însana hazir bû lê û gelek jî yanî pirsên wek dibêjê Baş û belkî dirêj jî hatine terhkirin û mamosta Mihemed jî bi singek fereh karîbû bersiva wa bidê û nerîna encûmenê û desteya serokatiyê gihande wan. Baş e birêz Mihemed, yanî em bêjin nerîn û helwêsta siyasî derbarî krîza Sûriyê bi giştî, Rojavayê Kurdistanê bi taybetî, pêşhatên vê dawiyê yên ku li Rojavayê Kurdistanê hatine rûdan diyar e ji her kesekî re helwêsta siyasî mebesta min jê. Lê eger yanî ev civîn di navbera rewşenbîr û siyasetmedaran de ye deste serokatiya ENKSê. Nerîna rewşenbîrên Kurd derbarî rewşa Rojavayê Kurdistanê, derbarî pêşhateyên ku li Rojavayê Kurdistanê rû didin çi ye, helwêsta wê çi ye, nerîna wê çi ye, ew bi çi rengî rewşê dişopîne, çawa dinirxîne? Kewsê me rewşenbîr ê mafnas ê ku şan li am siyasetê ve girêdayî tim û tim balê wa li hundirûyê welêt e. Welat îro di merhele gelkî nazikdar re dimeşê û gelkî êş û azarê wê pir in. Ji ber wê jî yanî tekîd dikin nerîna Encûmena Niştimanî ya Kurdî di va çi di meselê giftûgoyê de bin, çi di meselê mana wê di opozîsyonê de bê, nerîna wê bi rehetî lê dinihêrin û dibînin îcabiyet e. Di meselê giftûgoya de li ser tiştên ku hatin heta niha pêk anîn û ev tiştê ku mayî berdewamiya wan e li ser tiştê êş û azarê miletê me tev de yanî nerîna xwe didine xuyakirin û rexm gelek ji wana jî rexnê wan jî hene li cem em singek fereh wek encûmen wek desteya serokatî em lê dinihêrin em têbîn. Çi rexn kirin? Yanî meselen Encûmena Niştimanî ya Kurdî ev çar sal ser mutemerê wê re çêbû. Yanî lazim e bibê yanî mefahîmê di îro di dinyayê de tev de hatine xeyrandin wek hûn dizanin hûn jî yanî dibînê boxtekî di Sûriya me digot Sûriya nû de Sûriyek azad teheddudî nîzama niyabî berlemanî demokratî tesewirek li cem xelkê hebû ille bi çareserî jêr bînin bi rê eskerî li cem me ew rê şaş e yanî em dibêjin mesela nerîna wan e û em guh bidine biryara navdewletî di do do 54 yanî ez giftûgoyê me bi tîlafê re divê şefafiyet tê de hebe divê em ew komîta ku hatî amadekirin ji bo vegerandina xelkê berdewam bike û tîlaf xwe bibînê mesûl di ber va xiroqatê ku dibê de çi li Efrînê, çi li Girê Spî, çi li Serê Kaniyê. Yanî nerîna wa jî îcabiyet tê de gelek jê heye lê însan e dibêjê nebêje rexnê wa jî cihê îhtîram û teqdîrê ne û ew şikilê rast e ew di me re dibê hêz, dibê quwet û berê me li kongirekî dibê kongirê me jî bêhtir xelkên rewşenbîr, xelkê serbixwe, jên me Çi xort divê li nav de rêya wa hebê û mecalê em bidine wan di warê emelî de aktîv bin, feal bin, ne hema bi nav di nav encûmen encûmen îro navnîşaneke ji Kurdê Sûrî re ji ber wê jî em wek encûmen jî em îro amade ne ku wek desteya serokatiyê wek emana em jî em rexna wa rexna qebûl bikin em jî muraceek nexdî ji xwe re çêkin ji ber ku em her nav kongirekî kongirekî Fi'len aktîv bê em karibin pêşerojê Baş e birêz Mihemed dawîn pirsyar ez dixwazim ji te bizanibim piştî bi dawîhatina civînê û mijarên ku hatin gotûbêjkirin em bêjin derfet mecal çêbû hat vekirin derî hat vekirin ji bo pirsyaran û em bêjin pêşinyar jî hatin pêşkêşkirin ji me re bi kurtahî ew pêşinyar çi bûn pêşinyar pêşinyarên ku hatin pêşkêşkirin? Mesela pêşinyara em ê ji dest ji cem te dest pê kin. Yanî jin temsîla jinê di encûmenê de divê heqîqî be. Divê di bikevê lîcanên wê sereke de çi di di elaqata de bê, di meselê şûnên mera de bê, çi di meselên meselê mafê hiqûq însan de bê. Her partîkê hevalê xwe jinê tehtê nav kar û xebatê di encûmenê de. Ya dîtir ev kesên rewşenbîr li Ewropa li hundir û karên yanî çi kesên Ziman xurt dibe, çi kesê mafnas bê em rolekî bidine wa karibin pêşerojê de dewrekê bilêjin. A dîtir jî wek encûmen heta niha jî em di warê elam de yanî di em hinekî hacet in ku em bêhtir guh bidine xwe natiqekî me yê resmî hebe ew natiq tenê temsîla encûmenê bike qenatekî wê berfereh hebe kadirê wê perwerdekirî bê yanî Di meselê siyasî de yanî ev qedayê hanê ne. Di meselê siyasî de em berdewam bin di di guftûgoya xwe de bi çi hekem di îtîlafê de bin, hekem di beriya azadiyê û Cebhet Selam û Hurriyê de bin em berdewam bikin lê bi nefsil weqt jî em ji bîr nekin em muda daîmen jî bixwazin yanî temsîla Kurdan çi di di destûrî de bê çi di yanî cihê qerarê de bê. Dê temsîlek heqîqî bê ji ber îro Kurd encûmen bêhtir quwa munezema a ku karibê ji va cemîanê etrafê îtîlafê bêhtir Kurd munezemtir a karibê roleke xwe ya sereke bileyzê wek em wek Kurd nerîna me wek encûmen bi zelalî ji xelkê re bê gotin û em dost û hevala ji xwe re çêkin li nav mujtemeyê Ewropî li xelk Amerîkan cihê qirarê. Belê zor spas ji bo yê mêvanê me birêz Mihemed Emîn Omer endamê Nûneratiya Ewropayê Enekesê îro ti mêvanê me bû li ser vê babetê zor spas li ser amadebûna te.